Meha heşt teqîneke giran li Sîbayê Til Izêr gundkê Izêr çêbû. Bi seda birêndarê pey wî çaxî jî nexweyane. Heta niha gorê kom nehatî naskirin li zehmanê Şêxman de gor kirîne. Yek nizane qet û pariyek kê jê ne. Heta niha însanek nehatiye hasibandin û mihasibeyek însanî nehatiye kirin û yek nebirine mehkemê. Heta nekê 308 dîm miamere li ser miletê me ta meşandin û pîlan datanîn heta bernamecê xwe pêk anîn fermanek li serê me rakirin. Fermana serê me rakirin DAIŞ ne ji dereke dûr hatibû û DAIŞ ne qewet bû. Ji ber 2014 dehî meha şeş Hikûmeta Iraqê sînor vekirin û DAIŞ derbasî Iraqê bû û ew etatê giran him ji DAIŞ re ma, DAIŞ wî etatê giran ê hikûmeta Iraqê êrîşî ser şe'bê Iraqê kir. Sê mihafeze ji Iraqê dagir kirin hetanekî hetanekî meha heşt. Dora Şingal hemiya girtî bû, dora wî ya dorpêçkirî bû. Hikûmeta Partî Demokratî Kurdistan min got tiştek nîne, em ê xwîna xwe bidin û nehêlin te'dek li miletê me bibe, em ê himaya we bikin, em ê parastina we bikin. Bes wî çaxiya miletê me firotî bû û miletê me bi xwe nehisiya. Bes piştî fermanê û piştî îbadata lî miletê me bi xwe hisiyaya. Wê nikaribin careka dî yek nikaribê ne miletê me bikire û ne bifiroşê. Ji ber ka fermanê me rakirî zanin kî ya û ê em ji fermanê jî xelas kirîn em zanin kî ya. Tişteka em ji miletê xwe re dibêjin. Em dibêjin bera tifaq bin, bera yek dest bin, bera ti carî nekevine xefkê dijmina de. Îro bersiva hera mezin e ji dijmin re. Îro wextê ev miletê me Êzidî, qiblet û şemal, işê il mibriqa xêr dan, il dera gihane êk, ev bersiva hera mezin e, ev me tiliyê xwe dane bi cavê dijmin. Hêviya me Xwedê ye, miletê me Êzidî weke vê kombûnê û vê gihabûne êk, destê êk û di bigirin û bi tifaq bin û ev xêrxwaziyên êk û di bin û xêrxwaziyên dînê xwe bin û xêrxwaziyên Tawisî Melek bin. Gelî xortên Êzidiya, gelî keçê Êzidiya, gelî Dak û bavên Êzidiya hela hela bi dînê xwe van, hela hela bi Êzidîtiya xwe van û tiştê herê mezin, bersiva hera mezin hûn him bizaniben îro eh ev meş e, ev kombûn e, ev bersiv we da dijmin. Wextê em gihane êk û me meş çêkirin û me roja sê heşt li bîr anî, wî çaxî me bersivik da dijmin. Û em şehîdê xwe ji bîra nakin heta em nemirin. Em fermana xwe ji bîra nakin heta em nemirin. Miletê me yê delal! Li ser navê Fermandariya YBŞ'ê û YJŞ'ê carekî ditirê hemû şehîdên Şoreşa Êzidxana pîroz, şehîdên YBŞ'ê, YJŞ'ê û şehîdên şoreşê bi taybetî şehîdên HPG, YJSR, YPJ û YPG bi hurmet, bi rêzdarî serê xwe diçimînin û rêzdariyê xwe pêşkêş dikin. Vaya em ji şehîdên xwe re jî destpêkê vê dibêjin. Kombûyîna hewqas însan li vê derê ew e xîreta êzdiyatiyê ku niha bi navê we dimeşin. Niha bi hestê we dimeşin. Navê we li xwe kirine û vê Êzidxana pîroz diparêzin. Ji bo navê wekî ya beşê û ya jeşê ev 11 sal in ku em di nav kêliyê fermanê de, di nav kêliyên qirkirin xwînê de ku hatin avakirin, me serî netewand destpêkê ji bo rizgarkirina Şingalê ku her posta wê me bi însanê qedirbuha yê wekî van şehîda Me parast, nihanekê jî em di hizûra we de amade ne li hemberî hemû muamera, li hemberî hemû neqebûlkirinê ser baweriya me, li ser civaka me, li ser nasnama me ya êzdiyatiyê ku tên hazir in ku vê jî biparêzin ku em hemû jî di vê oxirê de serê xwe bidin hîna jî kêm e û em hazir in her tim jî serê li oxirê vê bidin. Hevalên hêja! Miletê me yê delal. Carekî di tirê niha em belkî dibêjin ferman wekî fermana DAIŞ'ê xilas bû. Lê gelek DAIŞ'iyên ku niha bi rûyê xwe yê zelaltir derdikevin pêşiya me de û hêstirê timsaha dibarînin dibêjin em xwediyê vê civakê ne. Xwediyê vê civakê ev milet e. Xwediyê vê civakê ev şervan in. Xwediyê vê civakê Rêber Apo ye. navî de vê got, Ka miletê Êzdî bîr û baweriya xwe, çanda xwe, êzidiyatiya xwe heta roja îro ruxmê 74 fermana anî hetanekî geliya me ye nihanekê ku em salvegera yanzdemîn de ne. Ji bo navê ev fermana talî bi rastî jî em dibêjin fermana talî ye. Ji ber ku miletê Êzdî bi zanista Rêber Apo niha li hemû qada de hem îdarî, hem siyasî, hem civakî, hem jî parastin xwe ji zarokê xwe bi xîreta xwe ya Êzdîtiyatiyê niha xwe ava kiriye. Ji bo navê ev milet ne mimkin e ku carekî di têrê rastî fermana bê. Gotina Rêber Apo li vê derê de vê piştrast dike ku ev ked û xwîna ku hatî dayîn bi zanist bibe, ev dîroka me ya Êzdiyatiyê bi zanist bibe û em li hemberî jînosayda Ronesansa Êzidiyatiyê pêş bixin û biparêzin. Ji bo navê em dixwazin peyamekî bidene dijminê xwe jî. Ji ber ku gelek neyarên civaka me ya Êzdî hene ku nihaneke jî di îlamê de ku di bin serweriya wan de nihanekê Fermanek hate jiyankirin lê carekî di tirê bi rûyê xwe reş bê ku eyb bikin û serê xwe bicimînin, carekî di tirê hatina melhê xwe dikenin ser xwîna me. Ji bo navê bila her kes baz bijan bê. Miletê Êzdî ne miletê berî fermanê ye, ne ew miletê ku di fermanê de ye jî bê çare bimînê. Ji bo navê niha em hemû bi xîret heke em li vir kom bûne, Ev e bersiva fermana. Ev rêxistinbûna me ye û em ê bigihîjin heta nekî bi serkeftinê.